Silav û rêz xwîşk û birayên hêja û rêzgiran û zêde ezîz. Ev rûke hejdeyî heyva çare sala 2023 min divêt bême xizmeta xelkê xwe yê hêja û rêzgiran. Dîsa jî min divêtin ez hindek rûnkirina li ser piştgîriya xwe bidem bo Şaswar Ebdulwahid û bizava Newey Nuê. Ka boçî Kîvîdoskî piştevaniya Şaswar Ebdulwahid diket û piştevaniya Newey Nuê diketin û eve gelek kes dibêjin ka Kîvî tu boçî dibêjî dengê xwe bideyne Şaswar Ebdulwahid û bideyne kandîdêt Newey Nuê. Ez dê vê tiştê rûnkirinekê deme ser û berî hîngê min divêtin ez behsê vê xwepêşandana dîmahîkê bikem eval bajêrê Silêmaniyê hatiye kirin û bi serkêşahiya celalîlîzmê anku celaliyetê anku caşatiyê û gelek kesa rexne girtin boçî televizyona NRT romala vê xwepêşandanê nekir. Ez dê rûnkirinekê deme ser vê jî dahîn bizanin û lezê nekin û biryarê lez neden li ser siyasetê û li ser karên siyasî. Min divêtin ez berî her tiştekî bêjme heweyên hêjayên û rêzgiran kenalê min yê YouTubeê îştîrak bikin, subscribe bikin, like û comment bikin û van videoa belave bikin bo hevala firêkin da ku xelkê me pitir bibînît û da em pitir rastiya bizanîn. Silav û rêzêt min bo her kesekî hene li her cihekê hebîtin. Ev xwepêşandana dîmahîkê li ser vê bombebarankirin anku vê saroxa li metarê an jî firokexana bajêrê Silêmaniyê hatiye danê ji layê dronên Tirka ve ev karê henê planeka Erdoganî binemala Barzanî û Talebanî bû. Ev e karekê plankirî bû, min divêtin ez du tişta ji bo heweyên hêja aşkera bikem li ser vê çendê. Ya êkê ez dişêm bêjme hewe ev e planeka binemala Barzanî û Talebanî bû ku ew xwepêşandanekê amade ken li bajêrê Silêmaniyê û eger bêto televizyona NRT bête di nav vê xwepêşandanê de rêkê nedenê. Û nabît televizyona NRT bête romala vê xwepêşandanê biket û çavpêkeftinê li gel xelkê xelkê nerazî biketin. Belê piştî hîngê partî û û yekêtî binemala Barzanî û Talebanî dê asayîş û parastina xwe agadar ken ku bêjne xelkî hemiyê hîn berê xwe bidenê çunkî ev Xwepêşandane li dijî Erdoganî û dewleta Tirk û vî karê terorîstî bû, newey niwê nehate di nav xwepêşandanê de. Şaswar Ebdulwahid rêk neda van kesa. Çi esas û bingeh ji bo vê çendê nînin, ev e karekî ev e karekî plankirî ye ji bo ji layê partî û yekêtî û Erdoganî ve li dijî xelkê Herêma Kurdistanê. Û ev karê henê jî hate kirin bi rêka droneka Tirkiya ew saro xelkî rê hate danê. Erê drona Tirk dron wextê saroxê dan te cihekî mane 100% cihê xwe digirît û armanca xwe digirît bo vê carê pişîkek jî li wara birîndar nebû. Lewma jî ev e karek bû Erdoganî bi plan kir ji bo hilbijartinên xwe yê 15 heyvê ku sê rojê dî çar rojê dî yê dimayîn da ku vê vê ewê diyê vê planê denga bi xwe li Tirka peyda biketin. Û eynî dem da jî ji bo partî û yekêtî jî ji bo karekî yê plankirî ku xwepêşandanê bikin û ev xwepêşandana Celaliyê û partî Newey Nuê ne mecbûr e piştevaniya ya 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 xwepêşandana Celaliya biket û û caşên 66ê biketin. Bi Newey Nuê ne mecbûr e bêt romala xwepêşandana binemala Barzanî û Talebanî biket ku planeke li ser Newey Nuê. Ji ber vê çendê jî Newey Nuê û televizyona NRT nehate di nav wan xwepêşandana de. Û ew jî ez bi rastî jî ez wekî kesek, wekî çavdêrek vî mafî deme televizyona NRT ku neête di nav xwepêşandanê di van caşa de, van xaîna de ku binemala caşa Barzanî û binemala caşa Talebanî ne, hemî tiştekî plan dijî miletê Kurd dikin. Û ev kare jî yê plan bû. Û bila kesek nebêjîtin vê bikete hêcet ku Şaswar çunkî geleka gotî Şaswar mirovê Erdogan ye û Şaswarî elaqetê li gel Erdogan ye eyb in ev gotine, şerm in ev gotine. Di siyasetê de. Eyb e kesekî tu bikeye Erdoganî bêyî ku tu rastiyekê bizanî hema dê ji xew rabî berî çavê xwe bişoyî biçî biçî gotina bikeyî û û tiştekî jî jê nezanî. Lewma jî divêtin em vê gotinê ji dil werbigrîn û vê gotinê jî em bizanibin kanê plan çi tişt bûn paşî em li ser vê planê baxivîn. Di siyasetê de divê tu lezê nekeyî, di biryarê jî de divê tu zî biryarê nedeyî. Siyasetê de divêtin tu hizir tê de bikey. Boçî ev karê he hosa hate kirin? Boçî neweyî wê tu hizir pirsyarekî ji xwe bike? Boçî neweyî wê nehêla televizyona ên RT biçîte di nav xwepêşandanên Celaliya de? Ma demê Şaswar Ebdulwahid û neweyî wê xwepêşandana diken televizyona Kurdsat û gelê Kurdistan têne di nav rûmalê di xwepêşandanê yê neweyî wê de demê Şaswar berêz Şaswar Ebdulwahid serkêşayê diket. Naên bo televizyona NRT biçî tu gunehbar bikey. Boçî wextê Şaswar Ebdulwahid planekê danî ji bo xwepêşandanekê li bajêrê Silêmaniyê û û televizyona NRT ya amade ye, belê boçî televizyona ya gelê Kurdistan û Kurdsat amade nînin tu wê wextî tu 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 wan caş li qelem nadey. Lewma jî ev karê tenê gelek xelet in, divêtin em baş bizanîbîn ku nabît harîkariya û piştevaniya planeka ya xwepêşandan bi nav xwepêşandan dijî çi? Xwepêşandan dijî kê? Xwepêşandana to yê to yê 50 sala eqdê naftê te yê nav yê li gel dewleta Tirkî girêdayîn tu ji nîka dê xwepêşandana dijî Tirka key? Tu kî? Tu çî? Tu heta van gotina me pê bixapînî. Em têra te û gelek planên te yê ji van meztir jî hest û hizr û bîr me yê diheyn ku em neêyne xapandin van plana. Gotina min ya duwê jî gelek ya giring e ez hez dikim vê gotinê gelek bi berçav werbigirin. Gelek kes yê teyn dibêjine min ka kî bî tu dibêjiye me herine ser sindoqa dengdanê û dengê xwe bidene kandîdê Neweyînwê û dengê xwe bidene berêz Şaswar Ebdulwahid. Û Şaswar Ebdulwahid hindek dê bo min kene zelamê Nêçîrvan Barzanî û dê kene kesekî xirab û dê kene kesekî diz û dê kene kesekî bi vî şêweyî û şêweyê dî. Baş e kake dengê xwe em nadeyne Şaswar Ebdulwahid. Em dengê xwe nadeyne Newey Nwê. Em dengê xwe nadeyne kandîdêt Newey Nwê. Û em diçîne ser sindoqa dengdanê. Kerem ken, bêjne kî vî doskî, dengê xwe panê tu diçe ser sindoqa dengdanê da tu dengê xwe bidey. Di dengê xwe de ye kê? Di dengê xwe de ye kê kerem ke bo min bêje. Di dengê xwe de ye Yekgirtûya Caşa Binemala Barzanî an jî dê dengê xwe de ye Komela ya ya Caşatiyê bo Binemala Talebanî diket an jî dê dengê xwe de ye Gorana Caşatiyê ji bo her du binemala diket an jî dê dengê xwe de ye Partî û Yekêtî. Kerem ke bo min bêje. Kake Ev rûke opozîsyonek rabûye, ev rûke kesek rabûye bi navê Şaswar Ebdulwahid û bizavek çêkiriye bi navê Neweynoyê ji bo me ji ji lotoyekê baştir e ku em biçîn dengê xwe bideynê û em biçîn piştevaniyê bikeyn. Di kerem ken kerem ken em em Neweynoyê û Şaswar Ebdulwahid deyne layekî. Ka were em biçîne ser sindoqa dengdanê dengê xwe bideyne kê bê zehmet. Kî tişt bo min bo min hizbekê bîn te derê ku ya welatparêz bît ne ya diz bît ne şirîkê binemala Barzanî û Talebanî bît. Yekgirto û komel me digotî ev ê tenê boyne opozîsyon û dê piştevaniya êk ken û ew li gel Şaswar Ebdulwahid û Neweyînwê dibine opozîsyoneka bi hêz û şiyan tu berê xwe bidê komel û goran komel û û û û Yekgirtûa Îslamî yekser çon kombîn kir li gel Goranê û Partî û Yekîtî Komîsyona Hilbijartina hilbijart bêyî ku neweyî nûê biçîte di nav de. Eger tu şirîkê van diz û gendel û xaîna nebî Yekgirtû an Komel dê çawa çî li gel wan xaîna rîniye xwar? Dê çawa çî li gel wan diza rîniye xwar? Dê çawa xelkî bawerî bi te hebî dengê xwe bide te te? Bi navê Îslamê xelkî bixapînî. Yanî bi rastî jî werin temaşa bikene vî xelkê yê ku ku bêjte min tu bo çî dibêjî dengê xwe bideyne newey niwê. Baş e eger tu dengê xwe nede newey niwê kerem ke nede newey niwê. Diçî dengê xwe daye kê bê zehmet bêje min. Kekê bê rêz wextê ez bêjme te dengê xwe bide newey niwê an jî bide Şaswar Ebdulwahid ta ke çare ye ji bo te tu qurtal bî ji vê xiyanetê ji vê diziyê ji vê gendeliyê. Ta ke çare ye paşkeftê te û mûçê te vegerî te ve bo te. Şaswar Ebdulwahid û Newey Nuê. Take çare ne me xilas kin ji destê binemala Barzanî û Talebanî ku ev e 32 sal e bi kêr me nehatin bavê min. Dê kerem ker werin da çar sala Şaswar Ebdulwahid jî tecrube keyn. Neweyên wê jî dê tecrube keyn. Eger bi kêr me nehatin Şaswar Ebdulwahid û neweyên wê dê gelek bi sanahî bin em wan ladeyn. Dê gelek bi sanahî bin em wan ladeyn. Çimkî Şaswar Ebdulwahid bête ser hikmî jî pêşmergehê Kurdistanê di bin sîbera neweyên wê ve nabîn. Çimkî polîs û asayîş û parastin bin sîbera neweyên wê ve nabin, dê tabi'ê hikmetê bin, dê tabi'ê dewletê bin, dê tabi'ê welatî bin. Bes binemala xaîna Barzanî û Talebanî asayîş ya wan e, polîs yê wan e û leşker yê wan e, pêşmerge û murtezeqe ne, ne pêşmerge ne. Ew caşeyêt wan in, zêrevaniya wa ye, taybet ya wa ye, dije teror yêt hizba ne ev e. Ev li dinyayê hemiyê nîne. Tu berê xwe bide ev xiyaneta vê gavê di vê dîmayikê ku neft teslîmî Iraqê kirî. Iraq dibêjtê gotineka geleka ya ya bi hêz e. Dibêjtê nabîtin boriya neftê ya welatî ye ya dewletê ye ya axê ye ya hizbekê bît destê hizbekê de bît. Hizba şerîka kar ya Mesûd Barzanî her birmîleka neftê willa we billa we tella 40 dolara bi xwe tilgirî. Lewma pare nînin. Dê werin da dengê xwe bideyne neweyên wê û berêz Şaswar Ebdulwahid da ji vê van xwêrî û tûre û tajiya vebîn, da jê xilas bîn, da ji bin vê zilm û zordariyê derkevîn birayê min. Ma ma ez ma ez dengê xwe bideme neweyên wê an jî ez piştevaniya Şaswar Ebdulwahid kem heger min rêkeka baştir heba ma ma ya şewe ve min nedigirt. Ma heger sibahî Şaswar Ebdulwahid û neweyên wê wekî berhem berhem bêhurmetî û nûşêrwanê gorbegor biçit xizmeta partî û mala Barzan biket ma berî her kesekî kî vîdoskî wî şermizar naket. Ma berî her kesekî ez layfa ser venakem bi şev û roj ez nehleta li wa bikem. Belê em dibînîn ku Opozisyoneka ya xêrxwaz, opozisyoneka rastûdirist, opozisyoneka ne di bin sîbera binemala Barzanî û Talebanî de ye bavê min. Tu were berê xwe bidê partî û mala Barzan, Yekêtî û mala Taleban boçî hilbijartin nekir? Baş e tu were hizrêt xwe bike, eger pîçekê mêşkê xwe bideye şolî, ev e ji kê tirsiyan ku di hilbijartin paşê xistin? Ev e ji kê tirsiyan ku newêriyan hilbijartina bikin û maweyê perlemanê Kurdistanê dirêj kir? Eger ne newey niwê bît. Ma ne ji newey niwê ditirsin. Newey niwê ya hatiye avakirin ji layê Brîtanya û Emrîka ve bedîlê binemala Barzanî û Talebanî ye. Vê carê dengê miletî naête sotin, vê carê deng naêne dizîn, vê carê binemala Barzanî û Talebanî baş vê çendê dizanin. Çunkî Cenîn Bilasxartê gotê em dê çavdêriya sindoqên dengdanê keyn. Çunkî Brett McGurk gotê em dê çavdêriya sindoqên dengdanê keyn wek hevpeyman. Lewma jî partî û bilemala Caşa Barzanî newêriyan hilbijartina bikin û xwe da paş. A ji ber ber vê çendê jî ez dizanim ku ew xwendina min a siyasî, ew çavdêriya min a siyasî li ser deverê û li ser Kurdistanê û li ser Berjewendiyên Emrîka û Brîtanya wê çendê dene hizr û bîrêt mirovî ku Şaswar Ebdulwahid bedîlê binemala Barzanî û Talebanî ye. Herinda çar sala vî mirovî jî taqî keyn eger kêr me nehat ladana Şaswar Ebdulwahid dê gelek apsanayê bît. Rêz û silavêt min yêt bo hewe heyn hîvî û umêdêt min ez wellahî bi Xwedê bi Quran bi axa Kurdistanê sîn bi serê her şeş zarokê xwe ez sîn dixwim ez xêrêj her şeş zarokê xwe nebînim heker ez bi berjewendiya xwe ya take kesî van gotina bikem bi tinê ez di berjewendiya xelkê xwe vê gotinê dikem bi tinê dahîn ji bin vê zulm û zordariya cot binemalên xaîn û caş Xilas û qurtal bin, eger ma min çi minet van gotin û sohbeta heye. Belê dilê min yê welatê min ve, dilê min yê miletê min ve, dilê min yê hawlatiyê Kurdistanê ve. Xwişk û birayên ezîz, vê carê em dê ne'leta li binemala Barzanî û Talebanî keyn. Vê carê em dengê xwe nadeyne wa. Wellahî we billehî we tillehî a bi vê Remezana xêra Partî û mala Barzan, binemala Mesûd Mesûd Barzanî, bi Nêçîrvan Barzanî ve, bi Qubad û Bavil ve, bi Mesrûr Barzanî ve û bi wî mêbazê yê Fazil Mîranî û Mela Bextiyarê yê yê filan û hem ev ev diz û xaîn û bêexlaq û bêrewişte çi bêjin heta hejdey heyva 11 direwa diken û divê tu bawer jê nekey. Wallah we billah we tillah ew çi bêjin ew ek sedê jî bo te naken. Ew ek sedê jî eve xir dîayet in dê bo hilbijartina ken û vêca tu berê xwe bidê Mesûd. Mesûd çar sala carekê tête Zaxo an tête Dihokê. Gel hilbijartin çêbûn dê wekî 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 tîla wekî rîviya virr dê xwe gehînte kîrê Dihokê. Dilê min e Zaxo, riha min e, çavê min e filan û bêvanê min e tewkê çavê te ye. Mesûd Barzaniyê diz û xaîn. Îbrahîm Xelîl dilê te ye. Mesûd Barzaniyê diz û xaîn û celdeçî û û û talançî. Bi inzala bi rêka sayekê xwe wekî wekî Mensûr Barzaniyê bê rewişt ku rojê 20 milyon sîh milyonê dolara bes ji nefta inzala dizî to dibet û kes nizanî bo kê lê diçin. Serzêrî û sêmalka dilê te ne û çavê te ne. Ne xelkê Zaxo çavê te çi bo xelkê Zaxo kiriye? Here berê xwe bide halê xelkê Zaxo feqîr û jar a. Were def min heftiyekê Mesûd Barzanî were mala min bes guhdariya wan kesa bike eyalê şehîda evê telefona bo me diken. Bo min diken bo min ka ka halê wa bibîne tu bi xwe guhdarî bike da ez da bêjme te kanê tu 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 çi renge mirovekî. Ha ez ber vê çendê jî rexnê li te digirim çunkî hindî nehametiyek û derdeseriyek û xolîbseriyek bi serê vî miletî hatîn hemîş rezalet û bêrewiştiya Mesûd Barzanî boyne. A ji ber vê çendê jî em di dengê xwe deyne Şaswar Ebdulwahid û Newey Nûê. A em di ji ber vê çendê jî wan rezîl û riswa keyn. Min navê vê hilbijartinê kiriye tolvekirin. Em dê vê carê tola xwe li binemala Barzanî û Talebanî vekeyn. Xwîşk û birayên ezîz! Ev gotinê ez bo hewe dikem, Wallah we billah we tillah, bi tenê di berjewendiya hewe de ne, bi tenê ji bo hindê ne ku hîn ji vê bin vê zilm û zordariyê derkevin û ne zêdetir. Ez dîmahîkê jî dîsa dibêjime heweyên hêja kenalê min yê youtubeyî subscribe biken, îştîrak biken, like û comment biken da ku bibîte piştevaniyek ji bo min û ez berdewam xizmeta xelkê xwe wekî xizmetkarek bo hewe, wekî xwegorîkerek bo hewe berdewam xizmetê bikem. Ez û hîn Bimînîne bin sîbera Xwedayê mezin û dilovan ve. Hîvî û umêdêt min ji Xwedayê mezin bikete bi xatira vê Remezana xêra em ji me ji bin zilm û zordariya van cot binemalên diz û xaîn û talançî xilas ketin. Rêz û silavêt min ji bo hewe hemiya hene.